Tîmeke hevbeş ya Rêveberiya Pizişkiya Dadê û Rêveberiya Gorên bi Kom li Şingalê ji bo wergirtina nimûneyên xwînê ji kesûkarên qurbaniyên komkujiya 2014 de dest bi kempînekê bikin. Armanca vê kempînê ev e ku rofatên wan qurbaniyên ku hetanê niha çarenivîsa wan nediyar e diyar bibe. Kempên ji duyê tebaxê ve wete duyê meha dahatî ve dê dest bi karê xwe bike dê hetanê şeşê mehê berdewam be. Wate di nava çar rojan de dê nimûneyên xwînê bêne wergirtin. Ev kempîn jî li navenda destpêşxeriya Nadiya Murad li Şingalê bi rê ve diçe. Aliyên peywendîdar daxwazê ji kesûkarên qurbaniyan dikin ku ji bo dayîna nimûneya xwînê serdana wan bikin. Ji 96 gorên bi kom yên li Şingalê ku hatine dîtin 77 ji wan hatine vekirin, rofatên 857 kesan hatine derxistin. Nasnameya 296 kesan hatiye eşkerakirin, lê hetanî niha rofatên 561 kesan li pizişkiya dadê ya Bexdayê ne. Pişkinîna DNA ji wan re nehatiye kirin.